Festivala Filman Astanbolê ku her sal jê waqfa çand û hunerê Astanbolê kaseve ve pekte îsal jî 34 car hat darxistin bi beşdariya gelek fîlm, derhêner û ketkarên sînemayê. Destpêka festîvalê navenda Kongrê Lütfü Kirdar pêk hat û li gel dana xelatan bo çendîn xebatkarên wê, gelek ketkarên wê jî hatin bibîranîn. 16 gün boyunca Nava 16 rojan de behtiri di 100 film dewerin pêşandan. Li gel pêşbaziya me ya her sal ab navê Laleya Ziyarîn, pêşbaziya belge filma Anetewê jî heye ku îsal yekem care tên darxistin. Îsal jî beşdariyeke gelekî zêde dixuye ji hêla temaşevanan ve û ev me gelekî kêfxweş dike. Îsal di festîvalê de ji sînemaya cîhanî heta bi anîmasyonan ji bo zarokan bernameyeke têra xwe tijî heye ji bo sînema hezan. izleyici desteği var. Di festîvalê de her wa îsal jî çendîn filmên Kurdî tên pêşandan û yek ji wan jî filmê bi navê Beroja ku şerê hember Daişê û berxwedana Kobanê dike mijar ji xwe re. Çirokê li ser Kobaniyê ye, ew şerê Kobaniyê hate çêkirin ew berxwedana Kobaniyê. Mesela mirovekî Kobaniyê esas kir, ji bo nêrînê wî û jiyana wî şerê Kobanî berxwedana Kobanî ça dimeşe. Bi rastî filmeke wiha jî li birabe me pir pê kêfxweş dibe. Festîvala ku dê heta 19 Nîsanê berdewam be, ji gelek welatan bêhtirî 200 filmê li xwe digire û li 8 salonên sînemayê dê bên pêşandan ji bo şopkarên sînemê. İstanbul Film Festivali Pêrî her tiştî ev festîval ji bo min zaf girîng e. Lewra dayika sînemayê ev dere. Li vê derê zarok tên dinyayê. Em hemû dizanin ku divê dinyayê bêwijdan de, bi taybetî di nav van bûyerên van rojan de amadekirina çalakiyên bi vî rengî nehêsanin. Ez spasî wan însanan dikim ku li gel her tiştî qîmeteke bi vî rengî didin hunerê. Gelek filmên xweş hene û ez hêvîdarim ku ji bo her kesî bibe ciyekî ku lê karin nefesekê bistînin. iyi bir etkinlik olur. Di çarçovaya festîvalê de li gel pêşandana filman, bi beşdariya hostên sînemê jî dê gelek semîner û xebetên atölyeyê bên li darxistin ji bo merakdarên wê. Ji çara lê cîhanê çîrokên cihê serpêhatiyên cûr bi cûr li benda temaşevanên xwe ye. Di çarçovaya festîvala filman de heta 19 Nîsanê. Alan Ciwan, Rûdaw, İstanbul.